Rebbekî me wilo heye ciwamêr e. Wextê gotibê merheba deriyê xwe ji te re vedikî. Samîmî Xaliqkî me wilo heye. La îlahe îllallah. Îca gelî cemaetê gerek em tev îmana xwe heta ji me bê muhafaza bikin. Îman mero ezîz dike. Îman mero bi şeref dike. Îman mero paqij dike. Îman qebrê sehl dike. Îman heyatê sehl dike. Îman sekeratê sehl dike. Îman sîratê sehl dike. Îman Xwedê Teala razî dike. Îman deriyê cennetê vedike. Elhamdulillah îman heye ema emelê salih jî mero bike weke Nûh aleyhisselatu wesselam ku 1780 sal xizmeta dînê Îslamê kir. Adem aleyhisselatu wesselam hezar salî xizmeta dînê Îslamê kir. Îskenderê Zulqerneyn hezar salî xizmeta dînê Îslamê kir. Selmanê Farisî radiyallahu 300 salî xizmeta dînê Îslamê kir. Malikê kurê Enes 90 salî, Ebû Şuca' el-Eqra 140 sal xizmeta ev dîn kirin, ne ku em bettilîn. Ne ku em bettilîn em ixtiyar bûn û nema kar in. Îca îman mero dike zilam, mero dike welî, mero dikînê Xwedê Teala, îman weke çirayê ye. Berê fanose hebûn, fanose şûşayê ku te digirt, te derdixist derve çû dihat venemird. Çi ku şûşe wê muhafaza dikir. Ema kêla ku fanose te şûşa wê hêlanî, bak dihat fanose dibimiran. Îmana xwe jî merov muhafaza bike weke fanosê.